Encûmena Wezîran ya Rejîma Sûriyê bi mebesta pêşketina bajarê Helebê di warê avakirin û geştûguzarî û bazirganiyê de her wiha ji navbirina tawanan û dabînkirina xizmetguzariyan roja Yekşemba borî civîneke wîzarî bi serokatiya Serokê Encûmenê Îmad Xemîs û bi amadebûna sîh wezîran li bajarê Helebê hate encamdan û soz jê dabûn xelkên bajêr ji bo dubarevegera jiyanê li bajêr. Li rejîma Sûriyê ew sozên xwe cîbicî nekir, tevîgerên meydanî di nava bajarê Helebê de ji aliyê wezîran ve û ew soz bû cihê pêkenînê ji aliyê xelkên bajêr re ku êdî hikûmet nikare tiştekî bike di çarçoveya kontrolkirina çekdarên rejîma Esed di çarçoveya kontrolkirina çekdarên rejîma Esed û milîsên bi ser ve û şaxên wê ewlehiyê. Piştî geştina serokwezîrên rejîma Sûriyê û şanda pê re ji bajarê Helebê re ku ji aliyê parêzgarê Helebê Hisên Diyab ve hatin pêşwazîkirin ku ev yekem car e milîsên bi ser rejîma Esed ve rê dide ku balafirxaneya Helebê ji aliyê dezgehên sivîl yên bi ser hikûmeta Sûriyê ve were bikaranîn, bi taybetî piştî ku ev balafirxane bû bingeheke leşkerî ji wan milîsan re ji destpêka sala 2013 ve. Çalakvanan ragihandin ku seredana rejîma Sûriyê ya plankirî û gerên wezîran yên meydanî di nava bajêr de bû cihê pêkenînê ji aliyê xelkê ve, ji ber ku hemû dam û dezgehên xizmetguzariyê ji aliyê Encûmena Bajarê Helebê ve ketin amadebaşiyê de û kolan hatin paqijkirin û al û wêneyên Beşar el Esed li kolanan hatin dalqandin. Serbarî nebirîna elektrîkê ku 24 demjimêran dirêj kir ku ev yekem car e piştî çend salan elektrîk bi vî rengî berdewam kir û nehate birîn. Heman çalakvanan dan diyarkirin ku hemû wezîrên hikûmetê gerên xwe yên meydanî di nava bajêr û gundawarên wê de bi şêweyekî tekane pêk anîn ku Wezîrê Tendirustiyê Nîzar Yazcî di wê seredana xwe de navendeke tendirustiyê li taxa El Hemedaniyê li rojavayê Helebê vekir lê xelkên wê taxê dan diyarkirin ku tu navend nehatine avakirin û ev yek ji rastiyê dûr e û navenda tendirustiyê ya li taxa El Hemedaniyê ji berê de heye û rastî tu zereran nehatiye û serbarkirin. Her wiha gotin ku rejîma Sûriyê geleke soz dabûn wan ku nexweşxaneya çav û ya zarokan li taxên rojhelatê bajêr çak bikin, lê tu sozên xwe tanha cîbicî nekirine û avahiyên sivîlan yên wê taxê bûne bingehên leşkerî ji milîsên bi ser rejîmê ve. Derbarî vekirina dibistanan li taxa Rojhilat jêderan ragihandin ku dibistanên li taxa Rojhilat yên ku hatine wêrankirin tanha nehatine nûjenkirin û tenê Wezîrê Perwerdeyê seredana hin dibistanên ku tu zerer negihiştiya wan dibistanan kiriye û romana Wezîrê Perwerdeyê derbarî dubarevekirina dibistanan li wê taxê ji rastiyê dûr e. Wezîrê Jêderên Avê jî ji alî xwe ve ji medyayên rejîmê re got ku wan çar wêstgehên avê li rojhelatê gundewarê Helebê xistine warê kar de û niha kar ji bo nûjenkirina wêstgehên din têne kirin, ew jî li gorî programa demî ya destnîşankirî. Lê çalakvanan gotin ku tu rastiya vê yekê nîne û ta niha tu wêstgeh nehatine nûjenkirin û ev axaftin ji rastiyê dûr e.